بسؤال أهل الذكر والإيمان يرقى لمرتبة اليقين جناني علم وفقه منهج وعقيدة نسقى بها من منبع القرآن. Silamu aleykum. Pişyaran bû mamostayê ew e. Erê sunetên rojîgirtinê çi ne? Bo nimûne, Pêxemberê me silavê Xwedê ser bin, wextê demê paşîvê gîro dikir û demê fitarê bû çîzî dixwar. Zêd vê cewaba wê pisyarê bidet. Wa aleykum esselam wa rahmetullahi wa berekatuhu. Barakallahu fî bira, pisyara te tu pisyara sunetê tu rojiyê dikeyî û tu dibêjî meselen boçî em paşîvê direng bixwin yan jî boçî fitar zî bête kirin. Taban ewil car Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nesta'in. Hindike rojiye sunetê tu gelek in, gelek sunetê teyvê rojiye henê. Yekî ji wana eve ye mirov paşîvê bixwe tema. Eslen xwarina paşîvê sunet e ji bilî hindê ka dê zî xwe yan direng xwe. Xwarina paşîvê wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam, Tesehherû fe inne fî's-suhûrî bereke. Yanî hîn paşîvê bixwin, Hindike xwarina paşîvê ye bereket ya tê de hey. Di wextê wê de berekete hey, di xwarina wê de bereket ya hey. Însan dê fayde jê ket. Heta Pêxember ya gotî eleyhî selatû weselam, Eger êkê hewe hindek qurçê di avê vexwarîne bila bi niyeta paşîvê bila we biket. Yanî bê paşîv ne nive. Gelekî tey dibêjin ez wekî paşîvê nexwim ez mirtahtir im an jî bo min xweştir e. Bila yanî eger tu bizanî bo te wisa xweştir im çi îşkalî ne bes paşîvê her bixwe tiştekî jê bixwe bila yê sivik jî bît ku îs'aca te pê nebîtin. Meselen ne îla tu biçî êke dê qeliyê xwe ne. Hinde firê tavê vexwî û niyeta paşîvê hesaba paşîv. Ev e te ev suneta he tetbîq kir. Suneta dî her paşîvê bi xwe daye hey texîrkirina paşîvê ye. Ku tu paşîvê be nêzîkî bangê spêdê wekî Zeydê kurê Thabitî û Enesê kurê Malikî warid bûyî dibêjtin dibêjtin me paşîvê diyar pêxemberî xwe aleyhî selatû selam. Pişingî pêxember çû aleyhî selatû selam nivêj kir ya spêdê. Sehabiya pisyar jî kir gotê navbera paşîvbeskirina Yanî wextê paşîv bes kirî û navbera nivêjê de çend wext hebû? Hewa paşîv bes kir. Pişingî nivêj hate kirin çend wext hebû? Gotî qedru xemsîne aye. Yanî xwendina 50 ayeta tenê ev hebû. 50 ayeta ku tu bixwînî 5 deqeke wisa û xelas. Yanî ne ku tu zî paşîvê bixwe hindekî tê berî nivisnê 12 11 di zî xwe din eger te zî xwar jî teqrîben tu neşê xwe gelek pê bigirî di rojê de dê lawaz lê êzîka lewma texîrkirina paşîvê sunet e însan paşîvê texîr biketin. Her wisa suneta ev e em fitarê zî bixwin yanî bi eksa paşîvê. Ka çawa me paşîv texîr kirî, sunet e em fitarê zî fitara xwe bikin. Wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam, La yezalu nnasu bi xeyrîn ma eccelul fitr. Xelk berdewam dê di xêr û bereketê de bît, hindî lezê li fitarê bikin. Îhtîmal ey beşekê pisyara te ev e jî bû, te got, Boçî em fitarê zî bikin? Yani rast e fitar zî kirin sunet e bes boçî zî bikin? Hikmet jê çi ye? Taban em dê bêjin her tiştekî Xwedê dana bît îlla hikmetek ya tê de hey. Ji qesta nedanaye. Pêxemberî aleyhî selatû weselam emrê me pê kir bît îlla hikmetek ya bû hey. Vêca çi em bizanin nezanin me bariya bi gotinê Xwedê û Pêxemberî hey aleyhî selatû weselam. Li vêrê jî yekê ji hikmetê tê wekî gelek ji ulema behs dikin. Ev e da ku roj neête zêdekirin û neête kirin di nav şevê de. Wextê ku tu rojê zî fitarê nekê te ew beşê te fitar nekirî kire di nav şevê de. Wextê ku Xwedê gotiye te zî fitarê bike, ev e bo rojîgirî pitir cihê rehmê ye û her wisa dê pitir quwet jî bo wî peyda bî zîka fitara xwe biketin û zî vêca rih bi zivirê te rehê te leşê wî ve û careka dî bête ser xwe ve ev însanê henê. Her wisa ji hîkmeta eve ye ku Xwedê gotî zî fitarê bikin, eve ye Xwedê Teala ew tiştê helal kirî mirov lezê biketin û bixwetin. Ji merdîniya Xwedê ye Xwedê Teala zêdeyî û heddê meşrû ji te naxwazîtin. Heta mexrib zêdetir mişte nebit. Vêrê jî de red det ser şîa wextê ku ew dibêjin fitar nayête kirin heta stêr neyê nedîtin. Nexêr. Xwedê Teala bi rehme hema şev daxil bû şinî vija xwe negire. Ne ji teqwaya însan bêjtin. Mala te hîninde bilez. Hema jê ve bineşîm saeteke ez jî xwe bigirim. Ne mesele xwegirtina saetekê ye yan jî 20 deqeyê dî ye. Mesele sunet e, min divê sunetê tetbîq bikim. Bang hate dan, yekser rojiya xwe bixwe ev heya sunet e. Her wisa ji sunetê te rojiyê ev heya mirov fitara xwe li ser hindek ruteba biket eger hebin. Ruteb çêtir e çunkî Pêxemberî eleyhî selatû weselam ruteb dixwarin eger bibe wextê fitarê. Eger dest nekevban wekî Enesê kurê Malikî dibêjtin, şinîda qesba xwe din. Eger qesb jî bi dest nekevban, çi dikir? Hindek firêt avê. Yanî rojê xwe van tişta bi teselsul bişkêne. Eger ruteb hebî baş e. Nebî here qesba. Qesb nebî av. Ne got corekê şirînayî ya an jî piçeka xwarinê dixwe rojê şikan ne. Wela eger tu wan jî bişkênî di her rojiya te bête şikandin temam e. Bes wekî sunet ewil car ruteb paş qesb paş dîvza av têtin. Eger çi ji wan nebî, tu bi avê bişkêne. Eger çi ji van tişta bi dest te nekeft, dê bi eniyetê şkênî. Gelek cayê hey dixtorê di emeliyatekê de yê meşgûl e çi li ber destî nîne bi xwe tu vexwe. An amilek e yê li ser karî çi vênîne û bang hate dan. An yekê seyarekê de çîtin bang hate dan. Çi li def nîne ku bixwetin. Da suneta fitarkirina zî tetbîq biketin, bi eniyeta xwe dê rojiyê şikêntin. Eniyetê ev e, dibêt ya Rabbî ji wêrê ve min ez yê bê rojî me. Yanî bê ku bi devê xwe bêj bes meqseda min eniyeta wî dilê wî de dê wisa bîtin. Eniyeta wî ev e rojiya xwe şikand. Xelas êdî bes e rojî girtin temam e vêrê me bi dimayekî ne ev e dê te hesabkirin rojiya wî keft. Rojiya wî xelas û fitara xwe jî kir û ev suneta henî jî dest bi hat. Suneta rojiyê ev ye mirov wextê fitarê dike, her yê sunetê di fitarê ye. Wextê tu fitarê dikey duaya fitarê bikey. Hinde duayê tu warid bûyî derbareyê vê çendê de wextê tu fitarê dikey di kîj duayê key. Bes ya şemiya sehîhtir, rîwayetê dî zeîf in. Ev e jî hindek ji ulema zeîf dikin bes dereca wê şemiya qewîtir e. Dev gelek ji ehlê hedîsê tête wergirtin dereca hesen. Ew jî ev dua hene zehebe zame yanî têhniyatî çû webtelletil uruq û rehêt leşê me gehêt leşê me ter bûn we sebetel ecru înşeallah û eger Xwedê hesketin xêra me jî sabit bû û binecih bû. Ev dua hene mirov demê fitarê de biketin. Her wisa sunet e eger hat û demê rojî girtinê de, nav rojiyê de êkî xeberek gote te, êkî şerê te kir, tu evê suneta hevkar bînî bêjiyê înnî saîm, înnî saîm, ez ê bi rojî me. Yanî mirov miqabilî xirabiyê başiyê bi kar bîntin. Çunkî rojî bi xwe jî vê nîşan me dide, Es-siyamu cunne. Rojî wekî metalekî ye, naçê bîtin tu yê bi rojî bî û her yê xirab bî, tu yê bi rojî bî û her wekî wî bî. Ewî xeletî kir, bes rojî te diparêzîtin ji gotina xelet, ji kiryara xelet, ji devê te nederkevîtin, ji dest û pê te nederkevîtin û her wisa sunete însan gelek rojî rojê de gelek dua jî bike. Çunkî Pêxember ya gotî eleyhîsselatu weselam sê duayê tey nayêne zivirandin. Yekî ji wan de'wetu's-saîmî hetta yuftir. Rojîgir wextê ku yê bi rojî bît Duayê tu yê meqbûl in, nêzîktir in bo hindê ku bêne qebîlkirin heta dibîte demê fitarê. Berdewam navber navber bi xwe dua bike sunet e. Însan gelek wextê xwe bi duakirinê jî ve borînîte. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn. وبسنة الهادي تنار طريقنا نور به يستبصر الثقلان فيض الهداية للقلوب وماؤه كالغيث يروي مهجة الظمآن.